Radya Dengê Gel guhdar dikin. Vedenga Rojava. Di bernameya Vedenga Rojava de ez Kurd Diyar Dirê'ê bi we re me. Rojhilata Navîn di nava guhertinên mezin de ye. Di milekî de dewleta Tirkiyê hemû hewldanan dike bi rejîma Sûriyê re danûstendina bike, bi armanca sereke jî têkbirina rêveberiya xweser û destkeftiyên gelê me ye. Her wiha jî şerê Îsraîlê li hember Xezayê dikeve asteke nû de û hin guhertin jî di deverê de têne kirin weke şerê Tirkiyê li hember gerîlayên azadiyê. Ji bo nirxandina van mijaran bi me re ye rêzdar Raman Reşwanî, Endamê Desteya Rêveber ya Navenda Rojava a Lêkolînên Stratejîk. Em xêrhatina mêvanê xwe dikin. Em xêrhatina we dikin Mamoste Raman. Em jî xêrhatina we dikin û ser çava. Belê, Rêzdar Raman ji xwe gelkî em kêfxweş in îro hûn mêvanê me ne. Bi rastî weke hûn dizanin gelek geşedan çêdibin. Bakur Rojhilatê Sûriyê gelek qurbanî dane, siyaseta Tirkiyê her dem êrîşkar bû. Lê di demên dawî de ev heye salek û zêdetir Tirkiye dixwaze bi rejîma Sûriyê re danûstendina bike. Gelo ev ya ji we re tê çi wateyê? Tirkiye çima dixwaze bi Sûriyê re li hev. Ana di destpêkê de destpêka axaftinê xwe te jî got Rojhilata Navîn bi guhertinê de re. Belê. Her sîstemek jî dixwaze guhertinê di têkiliyê xwe yê dîplomasî çêke, dixwaze têkiliyê xwe yê dîplomasî bêtir di astê Rojhilata Navîn çawa tê guhertin dixwaze ew jî va guhertina çêke. Rejîma Tirkiyê a dagirker wek li danî ser ziman ji xwe wê ew jî di van derbarê ê ku geşedanê ku di mantiqeyê de çêdibin, di herêmê de çêdibin ew ê jî xwe biguhere û dixwaze destkeftiyên ê ku li herêma rêveberiya xwe ser çêbûyî Rojava çêbûyî dixwaze wana têk bibe. Yanî ji 2013 dema şoreşa 19 Tormehê heya ana jî ev siyaseta hanê a ku Dagirkeriya Tirkiyeyê dimeşîne berdewam e. Êdî bi çi bi çi rengî be, bi riya têkiliya re be, di riya dagirkerina eskerî re be, di riya perçekirinê re be, di riya wek dibêje ezilkirina rêveberiya xweser ku civînê ku li Cinêv çêdibin ya çi û çêdibin ev sîstema hanê berdewam e yanî dixwaze vêna jî him jî firetir bike bi hinek rejîma di jî li hev bike ku karî bi vê xweseriyê têk bibe û ev heremê ku destkeftiyê çêbûne. Wana hilweşîne ku bi bi erêkirina hemû pêkhatiyê ê ku li herêmê çêkirine. Ev vaya. Rêzdar Raman belê di vir de pirseke bikin tey Tirkiye her dem weke êrîşê Efrînê kir, Serêkaniyê kir, Girê Spî kir bêyî ku ew rejîmê li hev bikin. Lê gelo di vê demê de çima dixwaze bi rejîmê li hev bike? Yanî Tirkiye nema kare êrîşên leşgerî bike bi tena xwe? Ana gelek mirov karin nerîna bîn ser ziman yek jî hêza Tirkiyê a aborî şikestî ye. Nema wek berê yê Tirkiye kare êrîş bike derfet wek dibêje eskerê wê jî gelek qurbanî dan li aliyê herêma medyayê aliyê vin jî gelek hêzên rizgarê Efrînê gelek yanî ji wana kuştin ji bo vêna Tirkiye dixwaze bi şekilkî din herêmê bi dest bixe. Ew jî di riya dibêje rejîma Sûrî vê herêmê nas dike, kare tesîrê bike, her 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 nuqteyê nas dike, kare di riya wê tedexulê bike. Ji bo vê na dixwaze xwe bigihîne rejîma Sûriyê, di riya wê re her du gava ku bibin destek wê karîbin di hinek mijara de bi ser kevin. Rejîma Sûriyê, rejîma Tirkiyê wilo yanî wilo tesewir dike, nu gava ku bi rejîma Sûriyê rûnê bêhtir karî bê daxtê ser rêveberiya xwe ser bike, wê karî bêhtir hinek dest bixe. Lê me ro nikare vêna heya wek bêjî hîna tiştin erênî li erdê çênebûn di neqeba wan de. Lê dîsa jî yanî têkiliyê wa û ê rejîma Sûriyê qet nebûyî ji dema 2011 heya ana jî têkiliyê wa qet nebûn lê ana dixwazin bikin bi şekilkî wek dibêje resmî û dixwazin bi hevdûr bi şekilkî elenî êrişî rêveberiya xweser bikin yanî encamê wê de dixwazin vê rêveberî têk bibin. Belê eşkere diyar dibe ku nav hêzên di deverê de hem navnetewî jî û ê herêmî de Rûsya bêtir dixwaze di navbera Tirkiye û Sûriye xweş bike. Gelo berjewendiyê Rûsa çi ye di van hevdîtina de? Ana Rûs dema bibînî yanî 2015 derbasî Sûriyê bû dixwaze ev ê tiştê ku li Sûriyê rû dane 2011 dixwaze zû zû yanî safî bike dixwaze. Aliyê iqtisadî di gelekî Bûye barek jê re. Bûye barek jê re dixwaze vê vê ne safî bike yanî. Dixwaze ne di riya ê ku Cinêv danîne di do 54 dixwaze di riya yên siyasî din wek Asitana. Dixwaze dûr safî bike dûrî Amerîka û Brîtanya û ew ê ku xwedî hêz li vir in Tehalfa Dubel ê ku şerê DAIŞ dike dixwaze tiştekî li gorî xwe çêke. Ew jî dibîne ku Tirkiye him endama NATOyî û him kare tesîrekî li Xerbê bike ji bo wê na dixwaze Tirkiye him bikişîne aliyê xwe de û him dûrî Amerîka û him Îranê jî yanî wek tê de munafesa kirin neqeba wa de heyî aliyê Sûrî de dixwaze dûr bibe dixwaze ew bi rejîma Tirkiye û Sûrî kevtinekî çêke wek serkeftinekî bêje va me ev çêkiriye û him jî ji bo girêdayî şerê Ukranyayê yanî heya ana jî têkiliyê Tirkiye û Rûsya qut nebûn meselê Ukranya meselê genim wana têkiliyê wana hîna hene jî Rûsî dixwaze serkeftinekî çêkin bêje va me ev mijara a ku nedihat helkirin va ez dixwazim hêdî hêdî hel bikim û wek serkeftinekî ji bo Putin jî diyar dike yanî divê divê de yanî hede hedefa Rûsya yek ji wêne ev e. Belê, belê rêzdar Raman ji xwe weke hûn dizanin jî di Sûriyê weke danûstandina bi Tirkiyê re bike. Eger Tirkiye em baş dizanin armanca sereke têkbirina destkeftiyê gelê Kurd e. Weke rejîma Sûriyê wê çi sûdê ji dewleta Tirkiyê bigire? Ana yanî her du rejîm jî di aliyê aborî de tengav bûne. Yanî him rejîma Tirkî û him rejîma Sûrî jî her du di aliyê aborî de hatine hilweşandin. Yanî ev dehê sala de jî him alozî li herêmê de heye, him aliyê şer heye. Yanî halak ne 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 îstiqrar di mintiqê de heye ew jî tesîrê li wa dike. Lê wek rejîma Sûrî belkî di hinek mijarê îqtîsadî dikarî bi fêdê me meabira me meabira vekin. Lê ema bi xalên din wê tehde bi ji bo rejîma Sûriyê. Yanî ti vê de ew sûda mezin ji nika ji rejîma Tirkiyê bigire. Ji ber rejîma Tirkiyê ew dibêje hedefa wê eşkere ye. Dibêje ez dixwazim rêveberiya xweser têk bibim. Lê rejîma Sûriyê wê çiqasî vê narikarî bi ser vê mijarê li hev bike ji ber nerînê wê cuda ne û nerînê Tirka dewleta Tirkî dagirker cuda ye yanî. Belê, metirsiya Sûriyê bêtir Rojavayê Feratê, ew grûpa nan e. Gelo wê Tirkiye û Sûriye çawa li hev bikin ser wê aliyê Rojavayê Feratê? Ana di di Estana de jî ji xwe 2017 gava dest pê kir. Ji xwe ji bo mijara sereke mijara eva cemaetê evê muteterrif evê grûpên terorîst ê ku herêk ji xwe re navekî lê dikin ê hinek şerê Rûsa dikin hinek şerê Sînya dikin Îgor in Şîşan in hinek jî cemaetê ê muteterrif in didê Îranî ne yanî her yek jî Wek dibêjî grûpek li dijî wana heyî. Ji bo wê jî yanî di van mijara de heya ana jî hevkirin çênebûyî. Ji xwe mijara sereke a ku her tim jî di estana de nîqaş dikin û nigiyane ti biryarî ev yek ji wana ye yanî wê çawa evana wê wê çawa biserifîn, wê wişa tesfiye bikin, wê bişînin dewletin din. Ev jî hîna mijara a sereke a di civînê we de yî û ti yanî nigiyane tiştek bi ser neketî. Heya ana jî tiştê halê hazir derneketiye. Wekî hewldanê Tirka dixwestin hinek qiyadeta teban teslîm kirin, lê ema Tirk jî pişî nikarin teslîm bikin. Yani Cebheta Nesra ew jî hêzekî a girêdayî Qaîdê ye, ew jî wek qewetekî ser erdê ye û Tirk jî di hinek dera de yanî dixwaze wê îhtîwa bike bêhtirî ku li dijî wê derkeve. Ji bo wê na jî her tiştî Tirk nikare bike, her tiştî nikare biselimîne nîzama Sûrî û bêje wele ev ji te re û kanî em ê li gor kêfa xwe bikin. Ev jî jê re zehmet e nikare hevkirinekî Girêdayî Idlibê gişî çêkir ji ber ku gelek fesail hene li dijî Tirka kar dikin. Belê, her wiha jî berjewendiyê dewletên navneteweyî hene ê herêmî hene. Yanî zehmetî weke Tirkî Sûrî tenê li hevdu bikin. Rêzdar Raman weke hûn dizanin jî rêveberiya xweser herdem daxwaza danûstendina bi her alî re kiriye. Bi rejîma Sûriyê re, bi Tirkiyê re, bi muxalefetê re. Gelo daxwaza rêveberiyê ji ku ve tê? Ji hêzbûnê tê an jî ji lawazbûnê tê? Hin alî dibêje lawazbûn e. Bi rastî Rêveberiya Xweser yanî ji destpêka wê di dema ku çêbûyî ava bûyî her tim yanî mijarê diyalogê divekirî. Yanî ne ne dema yanî dema ku ev mintiqe giş bin destê wê de yî ev mijarekî hêzê yanî gava ku tu diyalogê dixwaze bike û hêza herî aboriya wê na xurt û û hêzê leşgeriyê herî xurt û û rêveberiya herî xurt ew yanî. Te ana muqarene bi menatiqê rejîma Sûrî bike ya menatiqê dagirkeriya Tirkî bike rejîma Sîstema Bakur Rojhilatê Sîstema wî a herî xurt û bihêz yanî. Him di alî têkiliya de him alî qebûlkirinê de jî alî qebûlkirinê de tu bibînî her kes ji vê rêveberiya hanê wek dibêje eleqetê wa têkiliya wa bi war xweş e û ji ber ku li gorî qewanînê duwelî tev digere. Ji bo wêna yanî rêveberiya xweser di di alî yanî diyalogê dixwaze ji ber ku. Ev di him di aliyê Ji bo çareseriyê. Ji bo çareseriyê diger dixwaze dixwaze aloziya Sûrî bi dawî bike çareseriyê jê re deyne. Lê ema ê din yanî ew ew dikeve projeyê wa digo çiqas ev alozî berdewam bike welqasî fêde digihê wana. Lê ema rêveberiya xweser dixwaze vê êşa miletê Sûriyê 2011 heya ana jî dixwaze lacîînê Sûriyê ji wan menatiqa gelek dera jî yanî wana got pêşwa dixwaze pêşwazî bike wana li herêma Rojava jî bi cî bike yanî daxwazê rêveberiya xwe ev in yanî dixwaze hevkirinek çêbibe aşitiyek di mentiqê çêbibe dixwaze dûrî şer bikeve. Yani çareseriyek ji bo tevaya Sûriyê. Çareserî ji bo tevaya Sûriyê. Ema eywana ew dixwazin qirkirin yanî cem wana ev nemetê nemetê qirkirinê nemetê ne diyalogê yanî ê hêz ji xwe yê diyalogê bike. Belê, yani ev dewletana weke berjewendiyên xwe dixin pêş de ne berjewendiyên van gelan e. Rêzdar Raman weke hûn dizanin Tirkiye û Îran û Rûsya jî dema van behsa danûstandinê bi rejîma Sûriyeyê dikin, hêviyên xwe li ser vekişîna Amerîka ji deverê ava dikin. Wekî vê valahiyê dagire. Em texmîn bikin Amerîka ji deverê derkeve. Nerîna we di wê rewş çawa be? Ana berî ana jî te dî Amerîka yanî gelek cara dijî dîsa jî behsa vekişîna xwe kir û ez ê vekişim û min DAIŞ xelas kirî lê bi rastî 2019 gava ku ji serê kaniyê Gurê Spî hat hêzê wî na vekişiyan dît ku biryarê wê şaş in yanî biryarê wê vekişîna wê di vê dema hanê de ji ber ku 2011 gava ku ji Iraqê de însîhab bû derket vekişiya 2014 rêxistina a terorîst a DAIŞ derket. Ji bo vêna Amerîka wek dibêje ew jî hesabatên wê hene di herêmê de yek jê pêşeva hêzên teror bisekine. Amerîka jî wê di dema ana de yanî fêm dike piştî şerê Okranya, piştî şerê Xezayê ana rûdayê û a dî jî baweriya kesên ku pêr kar dikin, kesên ku pêr şer dikin ji bo wê baweriyê jî neşikîne Amerîka wê di vê demê hanê de wê vekişîna wê ji herêmê de wê hesabat bin yanî ne hema Wala ez ê vekişim, ez ê hêzê xwe derxim ji vê mentiqê û ez ê herim. Yanî gava ku derba vekişê. Mînaka Efxanistanê li ber çavê me ye. Yanî wek te got mînaka Efxanistanê ber çavê çawa dîtin. Çawa çêbû milet reviya derketin. Ema Amerîka vî carê hinekî hesabatên wê hene ji bo meseleyê Rûsyayê, meseleyê Îranê, meseleyên din yanî meseleyên wê gelek hene ji bo cihbûna êna herêmê de hinek bibêjî stratejiya wê na meseleyê DAIŞ, meseleyê Pêşa projeyê him Rûsya him Îranê sekin. Belê, Rêza Raman em texmîn bikin weke texmîn yani weke bêje em bi ferd em ferd bikin ku Amerîka ji deverê derket weke Tirkiye, Îran û Rûsya dixwaze. Em zanin ev her sî alî li hev dikin ji ber Amerîka di deverê de ye. Eger Amerîka çû gelo wê karibin bi hev re projeyê xwe meşînin? Ana ji bo yani dibê aliyê baweriyê û aliyê stratejiyê bi rastî herek stratejîk wayî mueyen heyî ser wê nadixebite ji dema ku derbasî Sûriyê bû. Yani dibê Îranê stratejîkê wê heye dixwaze wek dibêjin memerekî veke, koridorekî veke. Ew Hîlal Şiî. Ew bi navê na dikin te dî navê na dikin Hîlal Şiî. Ew projeyek wê heye, stratejîk wê heye dixwaze ser wê na kar bike. Dibê Rûsya dixwaze xwe bigihîne ava germ, dixwaze Qewaidê xwe yê stratejîk wek Himêmîm hîfazê ser bike wa çeteyê nêzîkî wê na mîlîşyatê wek êvê evê Şîşanî dixwaze qedayê ser wa bike, qaîda xwe yê stratejî hefz bike di aliyê him Himêmî û him al Tartus jî heye. Ev stratejîya Rûsya yanî dixwaze fêdeyê aborî ji ji Sûrî bike yanî merov tu bibînî jî gelek îtfaqî çêkirine hinek jê 50 emrê wa 50 sal yanî dixwaze vê fêdeyê bike. Dibê Tirkiyê Tirkiye projeya ya a Ixwana bû dixwest ku Ixwan desthilatdariyê ji hukmê nizama wek bêje hukmê Esed bistînin û ew ew desthilatdariyê bikin di Sûriyê de û ti mafê Kurda aliyê vir de yanî tune be. Tê bê va proja herek proja ku wî heyî ê çawa ev ev evana li hev bikin. Gelek derat jî ana tê bê herêma Rojhilatê Feratê aliyê Rûs û Îranê gelek yanî nakokî gelek hene. Di mijarê iqtisadî de, di mijarê seqafî de, di mijarê eskerî de yanî heta heyek ferqa ku wî eskerî heye. Yek a çarayê girêdayî Îranê, yek a pêncayê girêdayî Rûsayê. Yanî weke lihevkirina dijminayê. Erê lihevkirinek dijminayê wek bêje em nabê ev hevkirinek stratejîkî hevkirinek tektîkî yê di aliyê mijarên hinê Sûrî de. Lê ema dema ku rewşek awarte çi ye wek te got vekişîna hêzên Amerîkî wê gelek nakokî dihin. Di neqeba we derkevin vê mijarê çi wê kî heymenê bike, wê çawa bibe, wê şer bikin, wê şer nakin yanî gelek. Ji tenê vî wî derkevin. Belê, Rêzdar Raman ji xwe weke Rêzdar Mezlûm Ebdê weke ku em amade ne bi rejîma Sûriyeyê daniştendinê bikin. Nerîna we de rejîma Sûriyeyê rewşa a Bakur Rojhilatê Sûriyeyê çawa dixwîne? Çawa nêzîkî vê deverê dibe? Ana di rejîma Sûriyeyê difikire hîna jî ev ev herêmê Bakur Rojhilatê Sûriyeyê hîna jî herêmên girêdayî wê ne, ew li wir hakim e, yanî tesewirê wê de wilo Texyîl dike hîna jî di wê berdewam wê baweriyê de wê de inne ku ez vê de şer nakim yanî ez ê destê xwe deynim ser ez ê bigêm bê ku ez şer bikim bê ku ez tiştekî bikim ez ê destê xwe deynim ser vê heremê. Lê ema ew ew tesewira wan e hîna jî nehatî guhertin. Dema ku guhertin çênebî jî wê çawa tê çawa têkiliyê û tê çawa bi war bide bistîne. Yani hîna ew Nazira berî 2011 gava ku hîna hikma hikmê Be'sî bû. Yani weke ku tu guhertin deverê çênebûye. Ne di mejiyê wa de û ne di edebiyatê wa tu guhertin çênebûn. Yani di mijarê Sûriyê de û li hevkirinê de guhertin tune ye. Belê, nerîna we de wê ev helwest berdewam bike heta kenikî. Helwesta rejîma Sûriyê. Helwesta rejîma Sûriyê ew jî ana di dema mero analîz bike yanî girêdayî Rûsa jî girêdayî Îranê de ana her du jî Hêzê herî xurt de ê di Sûrî de aliyê Rojhilatê Feratê de hêza wana heye û ew ew bêje nizama Sûrî yanî 2013 wê ketiba Îranê derbas bû 2015 dîsa wê ketiba Rûsya ketê de ji bo vê jî yanî her du jî mero dibêjin el quwe el faîle yanî di wir de hêzên xwedî bandor in ser rejîma rejîma Sûrî gava ku evana him dextê ser rejîma Sûrî bikin Bêjin dibê te hîwarê bike, dibê te diyalogê bike. Ez dibêjim wê hinek dera de belkî hinek dera diyalog çêbin û hinek hev hinek peyman çêbin yani di neqeba rêveberiya xwe. Belê weke çareseriya Sûrî giş negihiştiye çareseriyê ji ber wilo ji dan ser din ana zehmet dibin. Rêzdar Raman ji xwe di mijareke din de jî dema ku Tirkiye danûstandina bi Sûriyê dike em dibînin li Iraqê jî weke li Kurdistan li başûrê Kurdistanê êrîşeke mezin dibe ser gerîlayên azadiyê. Gelo Tirkiye ta çi astê karibe armanca xwe pêk bîne? Ana Tirkiye ji yanî dagirkeriya Tirkî her tim wek dibêje ji 80 de dema PKK derketî heya ana hem tim di şer de yanî şer pê re dixwaze dixwaze vê vêna têk bibe. Yani tim çareseriya emnî dayî pêş. Çareseriya emnî ema dibêje ez ê çareseriya emnî vênar bikim ez ê karîbim wana têk bibim lê ema bi ser nakeve. Dîsa ji berî ana jî him partiyê kurdî jî tê di muşareke kirin hinek ji bo ku karî bi vê hêzê gêrileyê azadiyê têk bibe lê ema dîsa jî bi ser neketiye. Ana halê hazir de dixwaze bi cişa Iraqî re dixwaze partiyê kurdî re hinek partiyê kurdî alîkarî pê re bikin ji bo ku karî bi vê hêzê karî bişkîne karî bê lewaz bike tengav bike lê dîsa jî heya ana jî ti encam negirtiye. Ji xwe me berê yanî çend heyva jî dît derbeyên giran xwarin him di hundirê Tirkiyê de û him di çiya de jî derbeyên giran xwarin. Yanî Tirkiye bi vê rewşa hanê em ana xwe dibînin gelek çeteyên Sûrî ê ku li Idlibê wana bi cî kirine ana wan dibin çiyayê Kurdistanê ji bo ku şerê gerîla bikin. Gerîla jî wek daxuyaniyekî da yanî hinek bi dest xistine ew girtine yanî dîl girtine. Dixwaze bi vê vêna dire dixwaze hevala ji xwe re çêke dixwaze cişa Iraqî jî bikişîne aliyê xwe de karî bi Hêzekî muşterekî emeliyeta li Çiyayê Kurdistanê bikin. Lê evana belkî di hinek dera de karîbû hinek serkeftina hinekî bike lê ema bi giştî yanî rewşa Tirkiyê li Çiyayê Kurdistanê gelekî Belê Rêzdar Raman herdem Tirkiye nehiya eskerî, leşgerî ceribandiye û bi ser neketiye. Gelo çima bi israr ku di doza kurdî be bi aliyê leşgerî çareser bike? Ana tibî Dibê ji bo mijara tirka dibêje tinebû gava ku kurd hebin tinebûna me ye. Ji bo vêna yanî heya ku ev mejî hebe, heya ku ev bawerî li cem ji re bêjin dewleta emîqa heya ku Dewleta kûr ya dewleta kûr a Tirkiyê yanî bi vê bi vêna wilo tev digere û hema kurd hebe Tirk tune ye. Kurd û dawiya min tîne. Yanî bi vî rengî ema wek dibêje wela em Kurda li hev bikin, em bi hevdûr jiyan bikin, em bi hevdûr siyasetê bikin, em bi hevdûr karekî baş bikin ema mêjê Tirka de ev tune ye û dewleta wek a Dewlet Bexçelî û Erdogan û hevalên wî din jî yanî bi vî rengî difikirin. Heya ku bi vî rengî bifikirin her tim rewş wek dibêje mijarê emnî di. Wê israr bikin. Ne werî çareseriyê siyasî bi xwe re bînin. Rêzdar Raman berê jî gelek şîrovekaran gotiye, di Rojhilata Navîn de du şerên giran hene. Tevî ku krîza Sûriyê ewqas sal berdewam kiriye, lê dibêjin du şerê giran hene. Şerê Îsraîl û Filistînê her wiha şerê Kurda û Tirka ye. Îro jî em dibînin her du şer hene. Gelo di nerîna we de bi rastî Rojhilata Navîn ya nû têye avakirin an jî zayîna wê ye, yanî wîladeta wê ye? Ana li gorî dibê siyasetê navdewletî û li gorî ku çawa textê dibe ji bo demdirêjiya heremekî kî tê bê tê Rojhilata Navîn yanî wek bêjî dilê dinyayê yanî her tim jî tiştên wilo derkevin ser wê na meseleyê nû avakirinek jêr ev him tim di proja de yanî wek tê jî de got mesela şerê Îsraîl û Filistîniya yanî ji 48 de û berî wê jî dema ku Îsraîlî li wir di cih dibûn Lê dema wek dibêje şerê destpêkê wek dibêje 48 de bû dema ku Filistînî û Îsraîlî di heya ana jî ev şerê hanê berdewam e. Berdewam. Şerê Kurd û Tirk jî ew jî yanî nefsa wê yanî ew jî şerekî dîrokî şerekî dîrokî ye him ji bo Kurda him ji bo Tirkan jî em dibêjin rejîm yanî rejîma ema wek tu wek gelê Kurd û gelê Tirk şer neqeba wana tune ema wek Wek rejîma Tirkiyê, wek rejîma Tirkiyê a me berî ana jî behsa wêna kir, meseleyê ku dibînê tehdîde ser wêna. Şerê wan e yanî. Ema wek Rojhilata Navîn raştî gelek proje ser hene. Him projeyê Xerbê ne, him projeyê dewletên iqlîmî ne, him projeyê gel bi xwe yanî projeyê wan hene. Ana tu bê projeyê Amerîka mesela dixwaze vê herêmê li gorî sîstemek jêr ava kiriye, dixwaze Weke dewletna li gorî belav bike yanî wek mes çawa li hinek dera hinek dewleta ev sîstem bi kar anî dixwaze li Rojhilata Navîn jî sîstemekî wilo bi kar bîne ji bo ku karîbe ev dewletên li vir ev mukewinatên li vir bi rastî hinek siraet neqeba we hebe ku karîbe destwerdanê bike di ey deqa ku bixwaze destwerdanê bike ev projeyê wan e yanî dema Brîtanya di Got çawa ev metiqe kir qet qetî Perçe kir belê. Ji Sykes Picot dibê derbasî Sêvr bibe û çawa Lozanê jî bibe yanî yanî ev siyaseta wa ferq qisik yanî berdewam e û hîn jî berdewam bike ev proja Amerîkî proja dewletê iqlîmî proja Tirkî heyî û dixwaze mîsaqa milî menatiqê got dibêje Bakur û Rojava û Başûrê Kurdistanê giş dikeve hidûdê min î coxrafî û siyasî yanî dixwaze vêna pêk bîne. Îran jî kezalike el emr ew jî projeyê wê hene dixwaze seterê ser vêna bike û gelê herêmê jî û gelê Kurd ew dibêje serkêşiya wê dike rastî dixwaze sîstemekî ku him mukewînatê pêkhateyê di vê herêmê hanê de ku li vê erdê jiyan dikin bi hevdû re wek sîstema netewa demokratîk ava bikin. Dema tu bê va projeya binirxîne bi rastî projeya herî Ku ji milet re û mil û yanî dibêje wê deymûma wê jî hebe yanî projeya netewa demokratîk e ev projeya ku karî bi va pirsgirêkê ku dîrokî ni çareser bike weka Îsraîl û Filistîniya ku gava ji ber ku netewa demokratîk cezrê wê yanî hel dike kokiyê pirsgirêkê çi ye neqebûlkirin e. Belê ji ber wê de jî weke dewlet netew nikare çareseriya bîne û ev sedema van pirsgirêka ye. Rast e yanî netew dewlet êşê bi xwe re tîne, komkujiya bi xwe re tîne, her tim di ber çavê wan ye mileteke, şîareke, lewnike lê ema netewa demokratîk dibêje Îsraîl jî hene û Filistînî jî hene û hevdu karin jiyan bikin, hevdu karin siyasetê bikin, hevdu karin gelek tişta bikin û Kurd û Tirk jî û Ereb jî û her kes karin hevdu jiyan bike. Lê ema projeyên din dibêje bera Tirk hakim bin wek çawa Esmanî berê jiyan dikirin her milet serê xwe ji wan ditewand proja Tirkiyê û proja Xerbê jî dixwaze perçe perçe bin tim milet şerê hev bikin tim aliyê teterefa dînî li pêş be ji bo ku karîbin destwerdanê li vê herêmê bikin. Belê, Rêzdar Raman weke hûn dizanin jî proja a Tirkiyê we anî ziman. Weke diyar dibin şirovekar dibêjin eno Tirkiye serkêşiya Rojhilata Navîn ya nû dikir lê projeya Ixwanul Mislimîn têk çû. Diyar dikin ku Îsraîl îro ew bi xwe dest bi projeya Rojhilata Navîn kiriye. Nerîna we de şerê Îsraîl û Xezayê ji bo avakirina Rojhilata Navîn e. Ana di her dem de mesela şerê Îsraîl wana heye yanî mirov nikare ino wele di vê yanî vê tewqîta hanê ino Rojhilata Navîn bê çê bibe. Bêje demeke dirêj wî bixwe, demek dirêj Rojhilata Navîn. Wê her tim bimîne di şer de yanî. Ji ber dibêjin wê fireh bibe. Ê ne Xezza tenê ye, Libnan, Yemen belê. Te got mesela Libnanê yanî tehrîdek ragihandinî xwe heye yanî. Tiştek tune yê lê ema wê Elmanya derxê bêje ez welatiyê xwe ê ku li Libnanê jiyan dikin bera vekişin. Li bo kezalik ema dewletê din jî yanî tehrîdek ser şer heye. Yanî mero dibîne Rojhilata Navîn ber tundiyê dire. Şerê cîhanê sêyemîn ji xwe berî ana maye. Ez şerê cîhanê sêyemîn berî heye û wek bêje birêz Abdullah Ocalan jî pir behsa wêna dike. Şerê cîhanê sêyemîn heye yanî. Navenda wê Rojhilata Navenda wê Rojhilata Navîn û Rojhilata Navîn jî gelek proje ser hene. Lê ema projeyek hê bi ser keve ez bêjim ê ku hêza wî hebe û ez bêjim baweriya gel bi wê hêzê ez bêjim wê karî bi Rojhilata Navîn wê hel bibe. Lê ema dîsa jî projeya ku bi ser keve û çareseriyê bi xwe re neyne ez bêjim dîsa jî wê Rojhilata Navîn di min krîzê de. Belê, bê çareserî weke dîsa Lozan xwe dubare bike çareserî nayên. Rêzdar Raman weke em dizanin, Rêzdar Mezlûm Ebdî ji xwe behsa General Mezlûm Ebdî dikin ne tenê ji bo Sûriyê ji bo mala Kurdî jî banga dîsa danûstendina kiribû. Nerîna we de derfet heye ku tevgerên Kurdî bibin xwedî yek helwest? Gava tu bîne ber çavê xwe ku her kes li hevdor dinê, yek di rejîm wek Tirkiye û Sûriye li piştî 13 sala ku nakokî û şerê hev dikirin, tu bêjin tu bîne xîtabatê wayî yê ku Erdogan derket pê pê Beşar wesif dike, Beşar Esed wesif dike tê bîne ecêb mayî çawa ana ev îstîdarat mezin ecêb çêbûyî. 180 derece xwe guhertiye. Ema yanî wek hêza Kurdî dema ku proja wa dibêje Azadiya Kurdistan, azadiya gelê Kurd, gava ku ev tefkîra her kesî ser vê vê nabe, bi rastî yanî a herî hesan ku li hev dirûnê. A herî hesan ku li hev dirûnê û projeyekî ji bo wek dibêje ji bo Kurdistanê bi giştî yanî Kurdistan yana bin dagirkeriya Tirkiye û Îran û dewleta Sûriyê û Iraq jî yanî. Dema ku dibîne ber çavê xwe azadiya Kurdistan û Kurdayî Ez dibêjim yanî gerek ji te re a herî hestan tu bikî, tu bicivi û tu nîqaşa vana bikî. Lê ema ku tu tevlî projeyên di bibi, tu dest didi projeyên ser hesabê proja kurdî, ez dibêjim tu nikar bi kesî rûnê yanî. Belê, Rêzdar Raman weke bingehê ji bo diyalogê, nerîna we de di navbera hemû aliyan de, gelo wek we hûn çi pêşniyar dikin ku çi xal hebin li ser levdû bikin an jî nîqaş bikin? An jî çi nikarin bikin ku van astengiyan rajênin? Ana ji xwe me dîsa jî em bêjin mentiqe giş bir bi guhertinê ve dire li her derî şerê li her derê him şer û him li hevkirin e. Li ey derî di wilo çê dibe yanî dewleta çê dibe li herêma me çê dibe. Kurd jî yanî dibêjim tu gerek te astengî dernekeve pêşa wan em ji ber bêjin hesabatê musbeq tune bin yanî em ji bo wela em li hev bikin gerek tu vêna pêk bînî vêna pêk bînî. Gerek ciddiyetek tê de hebe. Ciddiyetek tê de hebe. Em dawa mafekî dikin. Dawa mafa dikî gerek tu va tiştên wek dibêje teknîkî tu yanî tu nekî esas. Tiştekî ji bo mufawedata ji bo diyalog hebe gerek tu meselê stratejî difikirî, meselê ku guhertina dinyayê çêdibe ser esasê wêna tu ji xwe re projakî deyînî. Weke Kurd li hemû perça û him li derve jî tu proja xwe deyînî. Em wê Kurd di vê sedsala hanê de çi dixwazin? Belê, rêzdar Rama ji xwe weke hûn dizanin hin aliyê Kurda hene weke di Îtîlafa Sûrî de ne. Hûn dizanin Îtîlafa Sûrî jî bin destê îstixbarata Tirkî de ye. Eger ev aliyana di wê alî de bimîn di aliyê Îtîlafê de, gelo wê karibin danûstendina bikin? Yanî Tirkiye berê eşkere gotiye ez nahêlim yekitiya Kurda çêbibe. Yanî nayê xwestin ku ev aliyana ji Îtîlafê berdin. Yanî te got anî ser zimanê çawa yekî bi dijminê me re dixebite, dijminê me re dixebite û bi nefsel emr jî karibe bi te re diyalogê bike. Dibê ew bêje hedefa xwe diyar bike. Yanî gava sereke divê ji vê dibê ji dibê ji vê yanî dem temam gava me qebûl bikin proje rêberê xwe ser qebûl bikin proja ew bêje bêje doza kurdî heye di Sûrî de û di Kurdistanê de wana re diyalogê bikin. Lê ema ku yek ji destpêka alozaya Sûrî çêbûyî heya ana gotina Kurd qebûl nake, Kurdistan qebûl nake, Rojava qebûl nake tê çawa diyalogê bi bak evê hanê re bike. Dibê tu yanî bêje ya ez dixwazim mafê Kurda ya ez ê bi îtîlafê re gorî gotişê ku bidime esasen tişt destê we tune wê çi bidime xeyrê xwe. Yanî weke çawa Tirkiye navbera Rûsya û Amerîka dilîze çênabe navbera îtîlafê û rêveberiya xweser dijî van lîstika bike. Rast. Belê. Rêzdar Raman weke pirsekî din di bala mirovan dikişîne, Bakur Rojhilatê Sûriyê behsa hilbijartinên şaredariya kiribûn. Lê di vê demê de gelek nîqaş heye, hin dibêjin bela bi vê weke dibêjin paş xistin yanî tecîl bibe, hin jî dibêje li dar keve. Nerîna we de çi ye? Xwendina we jê re çi ye? Bi rastî yanî li gorî rewşê di bibîne her dim şerê û têkilî çêdibin, danûstandin çêdibin ser rêveberiya xweser. Yanî dixwazin vê na vê mijara hanê hilbijartina me inu li berê li her derê heyî û li her dewletê heyî û her kes jî dema ku dixwaze mafê xwezayî ku millet deriyê xwe serokê wana hilbijêre ti rêtinê lê ema hinek dixwazin vê hilbijartina têxin inu ku ev hilbijartin çê bibe ema qiyamet radibe. Rojhilata Navîn tev di perçe dibe. Rojhilata Navîn tev perçe dibe dixwazin vê şiklê hanê kar bikin lê ema ana bi rastî jî dibîne yanî ana jî ne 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 wextê ku mero hilbijartina bike, mero dikare bin demek din de mero kare hilbijartina bike û rewşê jî baş bê xwendin. Rewş bê bê xwendin û rewş jî ne ew aramiya ku çê bibe mero kare hilbijartina bike. Demê demê bê yanî ana ez bêjim tecîl bibe wê gelkî baş be. Belê, ji xwe di aliyê van mijara de jî weke komcivîneke partiyên kurdî hene ji bo helwesta kurdî diyar bikin danûstendina de. Nerîna we de partiyên kurd Weke ji bo rewşa Bakur Rojhilatê Sûriyê çi maf hûn dibînin ku guncaw ji gelê me? Yanî mumkin e? Ana Rêveberiya Xweser yanî mafê her kesî her pêkhatiyê pêk tîne dema ku tu bi zimanê xwe diaxive, dema ku tu tu kes tedayê li te nake, tu qusê xwe dike, tu seqaf çanda xwe pêk tîne. Ji min Rêveberiya Xweser ji bo Kurda jî û ji bo Ereba jî û ji bo Siryana jî ji bo her kesî jî dibe Yanî pirsgirêka Kurd di rêveberiya xweser de çareser dibe. Dema ku bi zimanê Kurdî, bi çanda Kurdî, dema ku Kurd siyasetê dikin, tevlî xebatê vêna dibin, di çareserî rêveberiya xweser yanî Kurd di ey derî dikarin vê hem li aliyê Bakurê Kurdistanê, li aliyê Rojhilatê Kurdistanê dema ku rêveberiya xweser çêbe, yanî tu karî bêje mafê Kurda di wir de tê parastin. Belê, Rêzdar Raman hin alî dibêjin çareseriya weke dema dijîn Bakur Rojhilatê Sûriyê dibe navê Rojavayê Kurdistan wenda bûye an jî Kurdistana Rojava nemaye. Şirovekirina wê li ser çi ye? Rastî an eva ya analîzek tengê gava dema tu Rojava bi tê de tarekî mueyen di ana dîsa jî meseleyê Rojava ema yanî her kes dibêje yanî Kurd dibêjin her kes dibêje heta Ereb jî dibêjin yanî Rojava heye lê ema Yanî hudûdê Kurdistanê tu nikare tu winda bike. Hudûdê Kurdistanê berçav yanî rojavayê, rojhilatê bakur lê ema wek sîstema bakur rojhilatê Sûriyê yanî firetir ji vê aliyê coğrafî de fire yê, aliyê menatiqê Dêra Zorê hene, aliyê Reqa heye, Minbic, Tebqa yanî ev gelek menatiq tevlî vê projeyê bûne. Em ez dibêjim yanî tu meşakilê ji bo mesela rojava tune. Yanî weke propagandeke ji bo vala derxistina. Rastiyê yanî dixwazin him şerê Şerê vê herêmê dikin. Bi hestên neteweyî bilîzin. Dixwazin va hesta bilîzin, dixwazin wek yanî karekî ne baş bikin him yanî hevkirinek çêbûye Kurd û Ereb û Siryan hev kes hevdû dostîne dixwazin divê va va gotinê hayê va pêkanîna vana dixwazin hinek tişta wek bêje xerab bikin. Belê Rêzdar Rama Reşwanî endamê Desteya Rêveber ya Navenda Rojava Lêkolê Stratejî em gelekî spasiya we dikin hûn mêvanê me. Em jî spasiya we dikin. Li vir em digihên dawiya xeleka îro. Em spasiya Rêzdar Rama Reşwanî dikin ku di endamê Desteya Rêveber ya Navenda Rojava a Lêkolînên Stratejîk e ta xelekeke din ta azadiyê. Hûn bimîn di nava xêr û xweşiyê de.